Karîgeriyên qeyrana darayî ser bazarê xanûberan berdewam e. Lê sererayî qeyranê, zêdekirina bac û rûsûmata şilayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hişta bazar lawaztir kiriye. Wek xwedanê nivîsingehên kirîn û firotina xanûberan dibêjin, vê çendê bi kir ji bazarî dîr kirîne û firoşyar jî perîşan kirîne. Berî nûke yekî sedê bû. Xelkî mesela yek qit'ek kirîba firotiba da bi xwe tehwîl ket ser navê xwe yan çi mişkîle nebû yekî sedê bû. Çi rûsûmat çi zarîbe her du jê zêde kirîn bûyîne sê sedê. Wê gavê ez mesela yekî ji wan min tiştek vêt ez bikirim ez neşim tehwîl bikim yan dizî firoşim yan jî dê mîtel gel min wisa gele mişkîle jî çêdibin. Di vê gavê rûsûmat gelek giran rast ya fî du û sê kirî. Û wekî dî jî şol jê kêm bî rastî. Hema şol nîne. Hinde ca em kiriya xwe jî şol nakin. Em hêvî rica ji vê hikûmetê jî dikin tesahelê li gel vî miletî bikin. Ev milete bi xwe şol nîne û hemî sekinîne û çi şol nîne. Me divêt va risûmata û va zarîba bîne xwarê bo vê alemê wekû êk sedê bi te sê sedê xwedê qebîl nakin. Çareserî divêt hikûmeta herêmê bo bikit. Bes hikûmeta herêmê Çareseriyê bo kesê naketin û ne perleman jî. Heta sala 2016 li serdemê berfirehiya darayî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tenê yek sedê bac û risûmat bo xanûberan ji hawlatiyan werdigert. Lê li naverasta sala 2016 bi merema zêdekirina dahatî bac û risûmat bo sê sedê zêde kiriye û rêveberiya xanûberan jî diyar kitin ku xelk berdewam gileyî li ser zêdekirina bac û risûmata bo wan jî dikin. Nisbe vê gavê ya risûmata tehwîl em bêjin veguhastin, kirîn û firotin du sedê ye û êk jî em bêjinê rismi tabe ke kelîmeke erebî ye. Yanî sercemê her du kat bêt sê sedê. Jane ew gileya heyl def me. Belê em jî rêkêt yasayî nîşadîn em bêjinê eger we gileyek hebit ya yasayî eve dadgehe bi rexme ve here bi xwe teleb bike û daxwazê ji hakimî bike. Ew hingê dê bo lijneyekê deynin eger Zêde bit dê te kêm kirinê. Eger ji xwe kêm bit wila dê her ê te zêde kirinê. Bes meney te heta noke kesê heta vê gavê çûye li dev hakimî û gile lê kirî. Lê dîf wan zanyariyên berdest li parêzgehên ser bi hikûmeta navendî ve risûmatên xanûberan ê ji sedê ye û risûmatên parêzgeha Silêmaniyê du ji sedê ye û li her du parêzgehên Duhok û Hewlêrê sê ji sedê ye û vê cudahiyê jî hawlatî bi nedadî dibînin. Re'ed Omer, Kurdsat News, Zaxo.